Merheba ji we re gelê guhdar û beşdarê min hêja. Carkî zî ji dibêjim şeva we xweş bî, baş bî, bi aramî bî, bi aşîtî bî, bi azatî bî û bi selametî bî. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Di kar û emelê xwe de hûn serkeftî bin. Guhdarên hêja carkî dî jî di bernama êvara înê de zindî ez li hember we ma. Beriya ez ber dest bi sohbeta xwe bikim ez dibêjim Xwedê Teala duayê we qebûl bikî. Vê êvara înê çiqe xêr û bereket ku hebî di erdê de Xwedê nesîbê we tê de bikî. Xwedê hewza me we teva bikî ji afata, ji bela, ji qehra, ji kedera, ji elema, ji musîbeta. Ji musîbet û afatê ku em pê zanin, em pê nizanin, ê tê dîtin, ê nayê dîtin, tu qadirê ser her tiştî ye ya Rabbî. Guhdarên hêja ez ê îşev Çend heb ayeta ji sûretê Luqman ji we re bêjim. Sûretê Luqman 34 ayet in. Bi giranî di vî sûretê hana da e nesîhetê Hezretî Luqman gol kurê xwe kirine hena. Esed bê kurê min Bi kubarî ser wecê erdê nemeşa, hinar kir wê xwe ji xelkê negira, ji dê û bavê xwe re qenc ba, aqimus-sela limêj bika, we'mil bil-me'rûf, tiştê baş bibêja, tiştê baş emir bika, men'a însana bike ji xerabiyê, fesbir ala ma esabeka inne zalike min ezmil umûr, tiştik hate ser te jî sebir bika. Sebra li ser bela li cem Xwedê rûmeteke mezin e. Îca guhdarên hêja tebî derfetê me nîn em vê suretî hemû çikî ji we re şîrove bikin. Çend heb wilo ayetê ku balkêş bin û dawiyê de di ayetê dawiyê ayeta Sû di dua û sû siya zê ji we re bibêjim û ayeta 26 a. Xwedê Teala dibêjî Ezze we Cela ومن ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى We îlellahi aqîbetul umûr. Kesê xwe berê xwe bidî Xwedê, xwe teslîmî Xwedê bikî, ew însan tiştekî ew tiştekî gelekî baş e, baş e, xwe bi qulpekê girtiye, benekî girtiye ku ew ben naqetî. Ew ben çi ben e? Benê Xwedê ye. Benê Xwedê, werîsê Xwedê. Ew kesê Xwe bi werîsê Xwedê bigirî, qetandin ji wî werîsî re tune yanî mana wê na, şemitandin ji wî însanî re tune ya, zewal jê re tune ya. Dîsa Xwedê Teala di vî sûretî de dibêjî, Welew enne ma fil erdî min şeceretin eqlamun wel behru yemuddu min seb'eti ebhurin ma nefidet kelîmetullahi innellahe ezîzun hekîm. Tiştê ser wecê erdê ku heya, Ji dara, ji êzinga hemû bibin qelem. Wel behru yemudduhu behr jî kê bidî bibî hibir. Piştî va behrê li dinyayê heft behre dî jî kê heft behre dî jî bibin hibir. Fayda kelîma Xwedê nanivîsêne. Têra fayda gotinê Xwedê nakî. Yanî hewqas gotinê Xwedê bi xêr in, bi menfaet in, berjewendiyê wa hene. Di gotinê Xwedê de xelasî û selametiya însanî heye. Guhdarên hêja bi giranî di Quranê de Xwedê Teala behsa qiyametê dikî. Yanî wel behsu ba'del mewtî. Yanî însan piştî ku mir Wê dîsa şîn bibî herî bal Xwedê ba. Vêca hinek kesan dibêjin ya hevqa însan hatine dinyayê bi milyara, bi trilyona, Bi hezarê sala wê evqa însan çilo sax bin, çilo herin hesabê xwe li ber Xwedê bibînin wilo li eqlê wana giran tê. Îca Xwedê Teala di vir de dibêjî dibê Wema xelqukum wela be'sukum illa kenefsin wahidetin innallaha semi'un basir. Afirandina wa û şiyandina we bal Xwedê va, afirandina we, mirina we, piştî mirinê careke dîtiranê ku hûn sax bibin, hûn şîn bibin, hûn herin bal Xwedê va, weke afirandin û mirin û şiyandina bal Xwedê kesekî tenê ye. Yanî ji ber Xwedê ne zehmet e. Yanî ha Xwedê Teala cemî'ê kaînatê ji roja kaînat xulq kiriye heta qiyametê cemî'ê kaînatê ê mirine wa sax bikî û ha yekî sax bikî. Li cem Xwedê wek hevdûya ferqa wêna tune ye. Guhdarên hêja Quran wextê behsa qiyametê dikî, wextê behsa axiretê dikî tim dibêjî Kes nikarî gunehê kesî rakî, kes nikarî barê kesî rakî, kes nikarî bi kêrî kesî bê, kes nikarî bi kêrî kesî bê, kes nikarî kesî biparêzê, kes nikarî kesî biparêzî. Yanî Nîzêkî heftê sûretî de Xwedê Teala ûlo gotiye. Di sûretna de deh cara gotiye. Mesela weke sûrete Beqer, sûrete En'am Xwedê Teala dubare dike. Sûrete Beqer de deh cara, sûrete En'am de 12 13 cara dibêjî kes nikarî Roja qiyametê bi kêrî kesî bê, kes nikarî barê kesî rakî, kes nikarî kesî biparêzî, kes nizarî kes nikarî mehderiyê li kesî bikî. Di wî warê dîtiranê de hinek dirabin dibê em ê mehdariyê li we bikin, em ê gunehê we efû bikin we ya xwe hinek bêjin werin em ê herin cem nizanim kê wê roja qiyametê bi kêrî me bê. Ê Xwedê Teala sûn dixwî, dibe kes bi kêrî kesî nayê. Kes bi kêrî kesî nayê. Pêxember sûn dixwî, dibe kes bi kêrî kesî nayê. Mehdariya kesî ji kesî re nîna. Mehdarîtî, yanî kes nikarî kesî biparêzî. Ji aliyê dîtiranê ve û hinek însan dibe wê şêxê me we xelas kî, wê şêxê me rihê wekî qotî kê, wê we ser pira selatê re derbas kî, wê nizam çilo kî, wê nizam çawa kî. Veca. Em ji Xwedê behwer bikin ya em ji van însana behwer bikin? Heta di sûretê la Qiyam de û di sûretê Rûm de Xwedê Teala sûnd jî xwariye. Yên di gelek sûreta de jî sûnda Xwedê heye. Sûnda Xwedê heye di sûretê Zariyat de Xwedê Teala sûnd xwî ku kes bi kêrî kesî nayê. Dê bi kêlî weredê xwe nayê, weled bi kêrî dê nayê. Roja qiyametê rojeke wilo ya, dê zarokê xwe tavêjî, dê hemlê xwe tavêjî, zarokê xwe ser dergûşê tavêjî, zarokê xwe li ser sînga xwe tavêjî. A ji aliyê dîtiranê ve hinek axa hena werin malê xwe bidine ma, werin bikevin terîqeta ma, werin cem me tobe bikin, em ê we xelas bikin. Vêca ez vê ji we re dibêjim, Hûn ê ji Xwedê bawer bikin ya hûn ê ji van însana bawer bikin? Hûn ê ji van însana bawer bikin, hûn ê pey van însana herin ya hûn ê pey Xwedê herin? Zane. Yanî zêdeyî 300 carî Xwedê Teala gotiya ji we re ne şefaetçî hene, ne dost heye, ne arîkarî hene. Di Heftê sûretî de Xwedê Teala beyan kiriye. Bêje ji va sûre mesela weke sûretê Beqer deh car e, sûretê En'am, sûretê Araf de, sûretê Şuara de, sûretê Tewbe de Xwedê Teala dubare dikî. Çima dubare dikî? Qena însan baş zanibî kes bi kêrî kesî nayê. Niha ew însanê ku pe însana diçin. Hêviyê xwe bi însana ve girê didin. Hêviyê xwe bi însana ve girê didin. Gelo ferqa wa ferqa wa û muşrikê Mekkê çi ji hev du heye? Bezênin muşrikê Mekkehê beriya pêxemberê me rabî ne got îbadet ji pûta re dikirin. Çi digotin? Digot ev pûtê hana wê ma xelas kin. Yanî ew pût dikirin navbeyna xwe û Xwedê. Ê îro jî însana dikin navbeyna xwe Xwedê. Çi ferqa wan ji hev dû ma? Halbikî Xwedê Teala dibêjî di navbeyna dînê min û dînê beşerî de di navbeyna min û dînê min û dînê dîtiranê de dînê Xwedê û dînê dîtiranê de du tişt hene, du do tişt hene. Yek jê şirîke ji Xwedê re çênekin ya di do wela texîzû ba'dukum ba'du erbaben. Kesî nekin neqebeyna xwe Xwedê, kesî ji Xwedê pê de Xweda xelaskirin qebûl nekirin. Qebûl nekin. Yanî nebêjin ev vê hawê me xelas kî. Wellahî kes nikarî kesî xelas kî. Mezê pêxember hene ku kurê wa ser kufrê çûne xelas nekirina, pêxember hene ku bavê wana ser kufrê çûye bavê xwe xelas nekirina, pêxember hene ku pîrekê xwe xelas nekirina. Ê heyrik ka em ê çilo xelkê xelas kin we yaxud ew ê ku xwîna xwe devê xwe dikine xwîna me ew ê me çilo xelas kin. Ka ew ê çilo xwe xelas kin pêşî. Vêca di vir de hedîsa Xwedê Teala dibêjî di dawiya sûretê Luqman de Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen-nasu ittaqu rabbakum Gelî însana ji Xwedê bitirsin. Wexşew yewmen Bitirsin ji roke wilo la yeczi walidun an walidhi rojeke wilo ya ku dê û bav ji bedêla ewladê xwe va nayê cezakirin. Wela mewlûdun huwa cazin an walidhi zarok jî kê di dê û bavê xwe de dibûrin ew jî nikarin dê û bavê xwe xelas bibin. Inna wa'dallahi haqqun Gelî hevalên hêja, gelî musulmana, gotina Xwedê heq a. Tiştê Xwedê gotiya wê werî cih. Fela texurrennekumul heyatud dunya Bera heyata jiyana dinyayê we nexapênî. Wela yexurrennekum billahil xurûr Bera tiştik we ji Xwedê jî nexapênî. Bi heyata dinyayê bi însanan nexapin. Bi tişt û alav û amûrê dinyayê nexapin. Ber tiştik nekevîne qeba we Xwedê. Ev dost e, ev pîrek e, ev heval e, ev evîndar e, ev evîndarîtî ya, ev Xwedî ya. Tiştek bera nekevîne qeba we Xwedê. Ew tiştê bikevîne qeba we Xwedê wê we gelkî westênî, wê we gelkî perîşan kî. Ew tiştê ku bikevîne beyna we Xwedayê we jî xêr di wî tiştî nîne vê jî zanibin. Ew tiştê bikevîne beyna mirov û Rebbê mirov xêr di wî tiştî dî nîne. Inna Allaha indehu ilmu saati Roja qiyametê dema wê li cem Xwedê ye. Dema roja qiyametê wextê wê li cem Xwedê ye. Ve yunezilul geysa ê baranê ji azman dibarênî ew a. Ve ye'lemu ma fil erham ê Di tiştê bin zikê erdê de dizanî ew a, ê bi erwaha dizanî ew a, ê zarokê ku hêj diya xwe re çê nebûya wê bine çi, çi ê serê wa na, aqîbeta wa çi ya, ê pê dizanî dîsa ew a. Ve yunezilul geysa ve ye'lemu ma fil erham. Ve ma tedrî nefsun maza teksibu gadan, Kesek nizanî bi wê sibeyê çi biqewimî. Ne ez zanim ne ti kesî dî zanî. Yanî hinek hene dibê wela filan kes işte weliyê Xwedê ya. Bi her tiştî zanî. Zanî wê çi bî. Gelo rast e bi tiştê hene. Kesî golo vî tiştî zanibî heye. Zanibî di pêşerojê de wê çi bî heye? Xwedê Teala dibêjî na. Ve ma tedrî nefsu maze teksîbu gadan. Însan nizanî bê wê sibehî dahî çi bikî. Însan nizanî bê wê sibehî çi werî pêşiya wî na. Ew ê ku ji xeybê jî xeber didin, dibe em hemû tiştî jî zanin, nizanin bê wê sibehî çi werî serê wan na. Nizanî bê ji niha û heta Deh deqe dîtir hene 40 pêşiya wî heye. Deqekî dî 40 pêşiya wî heye. Wê dahî nizanî. Vêce çawa nê Xwedê Teala beyan dikî ji me re. Vêce çawa wê zanibî işte filan kes gotiye pişî deh salê dî wê halo bî, pişî sed salê dî wê halo bî, pişî nizam çend esr dî wê halo bî. Ev hemû xapandina însana ya, ev hemû xirandina. bi wana bîr û bawer nekin, ji Xwedê pê de ilmê xeybê kes nizanî. Wema tedrî nefsun bi eyî erdin temût. Însan nizanî wê li ku bimrî jî. Însan ne cihê jiyana xwe zanî, ne cihê bûna xwe zanî, ne jî cihê mirina xwe zanî. Însan nizanî bi wê li ku derê jî kê bimrî zanî. Te dî em ê bêjin li vir hate dinyayê te dî mirina wîna li Ewropa çêbû. Ya jî li Ewropa hate dinyayê te dî mirina wîna Li Stenbolê çêbû, ji Stenbolê te dî cenaze wî anîne vê derê. Yanî însan wê çi ê serê wî na, aqîbeta wî çi ya, pêşeroja dinyayê çi ya, kesinlikle nizanî. Ê go bê ezanim texmîna bikî ew derewa dikî. Ew însan darewker a. Însana dixapênî, însana dixirênî bi wa jî nexapin. Bara tiştek weş Xwedê nexapênî. Ev malê dinyaya yanî esas însan halo tê xapanin zanê min ev tiştê hene tecribe kiriya. Însan xwe tenê dibînî Tenê ya hevalê wî nînin. Di meyzenî li dora însanekî 20 însan, sê însan, 40 însan, sed însan li dora wî civaha ya. Însanê mezêna dibê cahil kî ya? Ez pêşî vê bêjim. Ji hineka we ya cahil ew ê ku xwendina wî tune ya. Nexêr ne ew a. Cahil Xwendina we heye heta tu bê bes xwendena, zanena ema ji menfîetê xwe pê de tişkî dîtiranê nafikirin. Vê cî ew ê ku tim li menfîetê xwe difikirî, ji bo menfîetê xwe însana li dora xwe dicivênî, ew ê li arê dîtiranê însanek dibînî ga tenê ye hevalê wî nînin, bê wela ji zê gihime vana ev qa însanê hana wê bine heval ji min re, ez ê wan nas kim, ew ê min nas kin, zanê. Yanî ez ji zê xwe kime ji va însana kime hevalê wana, bûyî hawî tê xapandin digihî wana zanê û malik lê xera dibî, ji Xwedê xafil dibî, ji Xwedê qut dibî, ji heqîqetê qut dibî, ji heqîqetê qut dibî. Me zidênê xwe bidinê di dinyayê de çiqa însanekî baş, durust ku hebî tenê ye. Çiqa însanekî derwîn, dalavêra, bêbext ku hebî ti mezên dora wî na zanê, dora wî na însan hena zanê. Îro deh in, sibehî 20 in, 20 diçin, 20 û 20 dî tên, 20 diçin, 40 tên, 40 diçin, 20 tên. Dora wî na dibî qerebalix. Ê wî nas dikî hinek xwe jê dine paş, Hinek jê ji bo menfaetina xwe pê ve tê girêdana xwe pê ve zêde dikin ama netîce de dîsa tenê dimênî. Dîsa tenê dimênî. Ya di dua guhdarê neca ez ê vê jî we re bêjim. Dibêjim filan kesê ha ehmeq a. Filan kesê ha ehmeq a. Ehmeq hûn çilo zanin texmîna we ehmeq kî ya? Bezê li gorî ilmê ehmeq ew a Rastiyê dibînî, heqîqetê jî dibînî, ya heqîqet jî dibînî, rastî jî dibînî, ema dîsa bi derewa tê xapandin, li pey derewa diçî. Ha ehmeq jî kê ew a. Ehmeq jî ew a. Dibê carina dibêjin dibê wela miletê Tirkî 70% zem kê gotiye ehmeq a. Yanî aptal, aptal û ehmeq wek hev dûna. Na wela 100% a. Zanî çi însanê, çi însanê go rastiyê bibînî, rastiyê bibînî û bi derewa pey derewa herî ew însanî ehmeq e. Ew însan ehmeq e. Zanî ew însanê go ji derewa re li çep kaxî pê re însanetî nîna. Ew nê go bi batilî bê xapandin. Exlaqê wî nîne, tebîetê wî nîne, eqlê wî nîne. Însan bi sê tişta bi eqlê xwe, bi fikrê xwe, bi exlaqê xwe. Bi eql û bi fikir û bi exlaq. Eql çi ye? Tiştê ku baş û xerab ji hev nas dikî. Fikir çi ye? Fikir dîsa ew a ku rastiyê dibînî pey rastiyê diçî. Exlaq çi ye? Ew a ew ê ku pey tiştê baş digirî, xwe tiştê pîç diparêzî. Ew însanê xwe ji tiştê pîs neparêzî exlaq pê re nîna. Qenciyê û xerabiyê ji hev dernexî eqil nîna. Ê wê çaxê eqil nebî exlaq nebî ferqa wîna û heywana ji hevdû nîna. Ve ulaîke kelen'amî bel hum adallûn. Ew însan weke heywana ya belkî jî ji heywana xerabtir a. Diyanet Reîsê Tirkî ê berê halo dibêjî, Dibê ez sûn dixwim muslumanê îro di Tirkî de hemû jî ne musluman in, kesî musluman Tirkî de nîne. Ez tevlî wîna dibim. Çima dibêjî? Dibê ya qismek jê pey şêxa ya dînê xwe, îmana xwe ji bo menfaetê xwe şêxa nas dikî. Ê mayî jî pey siyasiya ya, siyaset jî û şêx jî kê hemû armanca wan a xapandina însana ya, xwarina malê însana ya, miştina xwîna însana ya. Dibêjî ka însanekî ku pey siyaseta qirêj neçî hebî weya xwe jî kê Li pey ne pey terîqeta nebî ji min re bibêjin goye kebê ez ê diduwa. Rastî jî kê wilo ya. Tu bi guhê kê digirî tu dimeyzênî siyaseta ku bi dijminatiya Xwedê girtiye pey wê siyasetê diçin. Mesela siyaseteke wilo heye. Zina heram dikî, faîzê heram dikî, qetlê helam dikî, helal dikî, malê sêwiya helal dikî, fuhûşê helal dikî, faîzê helal dikî. Hê jî jê re li çapka dixin, hê jî dibe musulman e. Ya musulmanî te musulmanetî ke wilo hebî bere di binê erdê de bî. Em ji wê musulmanetiyê dûr in. Musulmanetî ke dînekî wilo ji Xwedê re nîne, nîne, nîne. Vêce fedî jî nakin pey va însana diçin ji wan re li çapka dixin û diçine camiyê jî nimêj dikin. Ê min tiştê ku gelkî li ecêba min tê ev e bi rastî. Belê. Xwedê Teala me teva bispêrî. Bistrênî, Xwedê me biparêzî. Xwedê riya heq şanî me bidî, me bikî tabê heqiyê. Xwedê Teala riya batil şanî me bidî. Xwedê Teala me ji batilîtiyê dûr bikî. Xwedê Teala çav ne bidî me ku em pê rastiyê bibînin. Xwedê Teala guhnê bidî me guhne ku em rastiyê pê bibîzin. Xwedê Teala zimankî bidî me zimanekî wilo ku em heqîqetê pê bibêjin. Xwedê Teala me nekî me kor nekî ji heqiyê û ji heqiyê me ker nekî û ji heqiyê me lal jî nekî. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Ehlê kufrê elametê wa ev in. Ker in, kor in, lal in. Ker in, kor in, lal in. Ehlê kufrê ker in, kor in, lal in. Yanî heqiyê nabînin. Heqiyê nabîzin ji wan re tê gotin li zora wa tê. Lal in, nikarin bibêjin. Zanê. Wellahî însanê me jî hemû îro ne. Belê. Xwedê Teala me teva biparêzîn. Dayê bi xatirê wa bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî bimênin, bi aşîtî bimênin. Vê êvara haînê hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Çi mafê xêrê di dilê we re derbas bibî Xwedê bidî we. Xwedê hefza me we teva bikî ji însanê xwenas û Xwedayê xwenenas. Xwedê ma bistirênî ji xwenasa. Ji xwe nenasa, ji Xwedê nenasa. Zane. Ew însanê ku xwe nas nekî, ew însanê ku xwe bifiroşî, ne xwedîtî pê dibî, ne hevaltî pê dibî, ne însanetî pê dibî, ne biratî pê dibî, ne ewladtî pê dibî. Ha ji xwe hebin. Hûn vê êvara heyînê çi dua bikin, Xwedê bidî we înşellah. Lê dê bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî û bi aşîtî bi selametî bimênin. Mezem ka pirsê me hena ez ê li ekranê binerim. Hevalekî me gotiya her hebe sêda ez yekî ezîdî ma. Ser çava ser sera. Zanê. Ehlen we salen. Belê. Bawer ka Beşdar gelek in hevalên hêja. Xwedê ji we razî bî. Ê ku beşdar bûn ji teva re spas dikim. Ez çavê we teva maç dikim. Bawer ke derfetê min tune ne ez teva bixwînim. Maşallah maşallah maşallah. Gelek peyam ji min re hatina. Xwedê ji we teva razî bî. Bi xêra xwe par jî ve bikin. Dayê dê bi xatirê we.